Sê sal berê, di vê rojê de pasdarên bi navê Geşta Erşada Komara Îslamiya Îranê keçeke Kurd a bêguneh girt, bi tundî lê da û ew birin nexweşxaneyê. Lê navê vê ji bo hemî mirovên azadîxwazên li Îran û cîhanê ku di nav lepên zilma diktatoran de ne, bû peyvek, kodîk û remza azadîxwaziyê. Ev nav jî Jiya Emînî ku rejîmê bi zorê navê wê kiribe Mehsa, jina Kurd di nava dilê me de dijî.